Her cihekê bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara vê hefteyê ya bernama Civat taybet e bi radestkirina bajarê Efrîn a Rojavayê Kurdistanê bi mîlîsiyatên ser bi rejîma Esed ve. Ev mijar wê li gel her yek ji xanim Esmehan Dawûd endama Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriya û her wiha li gel mamosta Fewaz Mehmûd şirovekarê siyasî û Mamosta Rêzan Şêxmûs Sekreterê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriya bê kutûbişkirin. Mamosta Rêzan ez ji cem te dest pê bikim. Efrîn radestî mîlîsatên ser bi rijêma Esed ve hate kirin. Mebest, sedem, armanc ji vê radestkirinê çi bûn? Ji xwe dema we xweş bê, we gelek kêfxweş im bi derbaskirina vê bernama we, bernama civat. Gelek spas mamosta. Hêvî ne jî ke em bikaribin vê babetê xweşik em li hevdu guhdar bikin û em karibin xala xalin serekî tê de hene em karibin ji hev re bêhtir bidin nasîn ji xelkê ji ji temaşevanê me yî hêja re. Bêguman îro Efrîn babeteke serekî ye ne bi tenê li Kurdistana Sûrî, ne bi tenê rewşa Sûrî bi tevayî îro bûwe babetek li seranserî cîhanê. Belê. Bes jê ew bû bi rastî xuya dikê planin gelek mezin hatibûn hûvandin, hevandin ji bo ku vê vê rewşê bêhtir gur bikin di dema dawî de û ev plan jî di bahweriya min de bêhtirîn yê ku pê rabûn Rûsya bû. Mebesta wê jî ew bû ku bêhtir bikaribê vê hevrêziya nû ya ku hatiye çêkirin di navbera wê û Tirka, di navbera wê û Tirka û Îranê de bêhtir qewîn bike, bêhtir xurt bike. Û yek din jî hebû ji wê dixwest ku bêhtir wê ji hevalbendiya Emrîka bixê. Nexasim di dema dawî de ev nakokiyên yê ku î duderketine navbera Tirka û Emrîkiya de, xala Sisiya ya li cem min wek mebest ja ya Rûsa jê ew bû bikaribê nakokiyên xurt têxê di navbera Kurda û Ereba de û ev ev gelek rejîma Sûrî gel ser kar kir û ser xebitî, xwest va nakokiya gur bike, nexasim di destpêka şoreşa Sûrî de, lê nikarîbû bi rastî bi ser neket. Ya çara jî ew bû bi rastî Rûsya xwest aniyek nû şer vekê, di ew jî aniya Efrînê bû, mebesta wê jê ew bû karibê bêhtirîn nexasim yek ji hin ji van Leşkerên opozisyona Sûrî tev de tê de beşdar in, dixwest wê opozisyonê bêhtir zeîf bike, wê bêhtir yanî karê ku îro ji wa dihate xwestin ne ew e bi rastî. Belê. Ji ber vê jî kê yanî ez bawer dikim hîn jî kê em şirove bikin babetê mebestê Rûsa jî ew bû Ge mesela Ğûta û ev şerê dawî gel Ğûta çêdibê û li Idlib çêdibê ji bo ku xelk wênakê nedên ber çav bêhtir di babeta Efrînê de biaxivin. Yanî bi rastî ji wê jî ew bû bêhtir cihê xwe bigirê di hundirê Sûrî de ji wê ew bû bêhtir Tirka bêdeng bike di van karên dawî de yê ku îro li Ğûta ya li Idlib çêdibê. Yanî gelek hebûn Rûsa gelek Mamosta Mamosta Rêzan, Vê mesela Efrînê bi rastî. Ev sedem û mebestên te behs kirî hemû li ser astên navdewletî bûn. Li gor pîlana navdewletî. Li ser astên navxweyî, navxweyî yê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê sedem û mebest ji û armanc jê radestkirinê çi bûn? Ew jî yanî dihate di vê di vê babetê de ji ber yanî bi rastî mebesta Rûsa ew bû bêhtirîn şoreşa Sûrî li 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 paş xê bêhtir karibê nakokiya di navbera pêkhatiyê Sûrî de bike nexasim Kurd û Ereb ew herdu pêkhatiyên serekî ne îro di Sûrî de xwest bêhtirîn nakokiya di navbera Kurda bi xwe bi xwe de çêbike yanî nexasim di dema dawî de bi rastî Yanî ev yanî ev plana vî şerê ha yê ku îro Tirk dijî Efrînê û bwara em ev ev leşkerê opozisyona Sûrî ev plan gelkî jî kê yanî rolek xwe yî xerab leyîst di nav Sûriya bi xwe bi xwe da û ev bêhtir yê ku jê sûde girt rejîma Beşar Esed bû Baş e mamoste mamoste Rêzan Li ser astê navxweyî ango ew aliyên deselatdar li navxweya Sûriyê bi giştî çi rola wan di vê radestkirinê de hebû? Belê, vekirina aniyek nû şer di hundirê Efrînê de ev bi rastî wek me got zeîfbûna rikberiya Sûrî bi xwe bû. Ji ber ev 20 hezarê şervanê yê ku îro şervanê opozisyona Sûrî ji bedela ku li Efrînê şer bikin û dijî miletekî Kurd şer bikin, divabû ew herin li Ğûtayê yan herin Idlibê ew bêhtir rejîm şerê rejîmê bikin. Yanî ev ev yek ji ji sedemê serekî bû yê ku rejîma Sûrî vekirina vî vî şerê henakê, vekirina vê aniya hayî şer. Ya din jî ke bi rastî mebest jê ew bû bêhtir ev nakokiyê ku derkevin di navbera opozisyonê bi xwe bi xwe de ev mesel îro ev wek em dizanin niha nakokî hene di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û Îtîlafê de ev yek jê jî ke yê ku jê sûde girt rejîma Beşar el Esed bû û Rûsya bû. Ya dî jî ke yanî mebest jê ew bû bi rastî karibê şerekî navxweyî di nav pêkhatiyê Sûrî de bike û ev rejîma Sûrî ji mêj de kar ser dikir. Ji mêj de dixwest ku vê vî karê henakê bi ser bixe bi rastî. Belê, baş e mamoste Fawaz zibê me devte Efrîn hate radestkirin lê pirsiyarek di vir de heye. Ji ber çi berî ku bi sedan gundên Efrînê bêne wêrankirin û bi hezaran kesên sivîl bêne şehîdkirin û bi hezaran jî herweha derbider bibin. Ji ber çi berî vek qet ji te Efrîn nehate radestkirin, piştî ev hemû bûyer hatine rûdan, nûka ve Efrîn di dawî de hate radestkirin. Belê destpêkê rêz û silav bo te û temaşevanên hêja û mêvanê me yî delalî. Wan mesela radestkirinê xuya bû dema dawî yanî ew pêlanê hene navbera dewletê xwedî hêz û xwedî rol di Sûrî de bi taybet Rûs û Tirk û bi şêweyekî Îran jî yanî evê desthilata li wê herêmê nas kir nikare berevaniyê bike bi rastî yanî xuya bû nikare berevaniya a tê xwestin û ji ber dewletekî xwedî yanî alavên pir qewî ne di meselê sarûxa de û di meselê teyara de û di meselê wêrankirinê de yanî tehdayîk mezin e. Destpêkê nikarîbû taban ew sedemê vê de radestkirinê ji ber pirsa te jî yanî ka sedem çi bû sedem neçariya karibe yanî berevaniyê di ber herêmê de yan di ber xelkê de bike gihişte qonaxekî zehmet yanî pir dêşi ji ber wê jî berê jî di nav wa û rejîm de yanî hinek Peywendî yanî ew têkilî hene qut nebûne yanî li her herêmê kurdî ew têkiliya wana qut nebûye yanî bi şiklekî carna tê hesêb dost carna dibêjin ne dost ê me mesela em di ber herêma kurdî de em îş dikin yanî lakin xuyayî li Qamişlo îro ew senterê wana ye parastinî û hemû hene ê rejîm teban. Belê. Fe tên hesêb yanî a di dua yanî bi rastî wek helwest yanî yanî îro ro ê me helwesta me herem nerazî ne ji radestkirinê re ji tu kesî re û herem dijî wê destdirêjiya Tirka û êrîşa wê ser Kurdê me û herêma me lê wê bi rasttir bijî wextê radestî Spay rejîmê fermî bi yanî ew ew layê fermî ji ciheta muteber wek cêş Wê çêtir be ji wan mîlîşya Îranî ne, Hizbullah in, çin in, ew ê bêhtir kaxita li hev xin û xerabiyê di wê herêmê de wê hesabatê wê pêşerojê de ne baş bin. Belê. Ez dixwazim bêjim yanî mewdûek derbas bû yanî nû şer pir bibe di wê herêmê de yan şer li ber Sûrî û li ber rejîm tesewura min yanî lîstokvanekî li dûr heyî kontrol dike Belkî nehat behskirin di vê bazarê de yanî Emêrkî vekirina şerkî nû di hundirê Sûrî de ne ji bercewendiya Rûsa ye. Bi rastî yanî Rûs îro ro tên hesêb ewana ê karibin çareserîkê çêkin Emêrkî dest ji war yanî mecal dayê wana karibin bikin û îro ro dikevin wê astengiyê wê xefka inu te tiştik nekir. Ne di warê kîmyayî de, ne di warê xelkê sivîl de, ne di warê şer de, ne rawestandin de, ne meselê wan kongirê baş qet te kirî hemû. Tê watê ku hîna Amerîka lîstikvanê herî sereke yê Sûriyê de. Herî sereke yê mecal tê tune em dixwazin ev vaya zelal bî yanî. Yanî bi rastî îro şerekî nû di Efrîn de û Tirk hat kişandin yanî ev şirovekarê siyasî vê meselê baş dibêjin yanî. Rûs û Tirk jî bi şêweyekî ji war nebaş hatî îro ro ew şerê tê di ji ber tê bi ser nakevin yanî. Ew her du alî jî bi ser nakevin û nayê xwestin bi ser kevin jî. Bêtir Amerîkan dixwazin lebeka Rûsa di Sûrî de pir bibe vê dema dawî jî xweş tê xwendin. Di mesela Ghûta de, di meselê sîlahê kîmyayî, di meselê rawestandinê şer de ino te Rûs te tiştik nekiriye li aliyê di jî yanî hêzekê pir xurt bi Ewropiya û bi dengê navdewletî li gel xwe tîne û di Umam Mutehîdê de himber vê meselê rawestin û û çare bikin îro ro ev ev mesela sivîla û kuştina zêde û derheqa Sûrî de tê xwestin di UN de ji bo ew Umam Mutehîdê hebik şer'iyet yan hifz ma el wecih wek bi erebî dibêjin îro ro Rûs ket pirrikê de yanî bi rastî. Belê. Mamoste xanim Esma Zêrê me devta dema ku şerê Efrînê dest pê kir êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê dest pê kir Piştî derbasbûna demeke kurt çend rojan, berpirsyarê çekdarên YPK'ê daxwaz ji rijêma Esed kir ku hêzên xwe bîne nava Efrînê. Lê rijêma Esed daxwaza wan red kir, piştguh xistin û bi vê redkirinê we kir ku şer dirêj kir heta bêhtir ji seh rojî meheke bêhtir jî. Rijêm dixwest di vê redkirinê de, vê piştguhxistina daxwaza berpirsyarê çekdarên YPK'ê çi nameyekê bigihênê û mebesta wê jê çi bû? Belê. Ji pêşî de ji xwe bi xêrhatina te û mêvanê te dikim. Gelek spas mamoste. Û em îro gelek rehmê li pakrewanê hêja jî dikin. Îro bîranîna Nesredîn pakrewanê hêja îro bîranîna wî ye. Li wî û hemû pakrewanê ê Kurd û ê şoreşa Sûrî bi tevayî. Bi rastî ji xwe êrîşa Tirkî a ku bi ser Efrînê de wek mintîqa Kurdî, wek cihekî amin, cihê sivîla, cihê zarok û jina, cihê awara ê ku ji hundirê Sûrî tevlî hatibûn lê lê bi cî bibûn, cihê îdanê ye. Ew kesê ku bi navê Ceyşil Hur ew jî bûn wek alîkar bi bi tirkar tehde û êrîş ser Efrînê kirin, ew jî cihê îdanê ye. Ew temsîl û ew Ew lîstoka bi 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 termê pakrewana kirin wek Barîn Kobanê ew jî gelkî cihê şermezariyê yî. Lê biryarê PYD'ê ê ku gi tek alî kirin, ê ku gi tenê li halê xwe teserruf kir, ê ku îrada îdara mintîqê tenê muşereka hereka siyasî nekir, muşereka hereka kurdî bi xwe re nekir, kesek bi xwe re qebûl nekirin, hişt bilindkirina Sûretê Birêz Ocalan li ser sînora bin slogan û şîaratê pkk li ser hidûdê Tirkî ê ku îro diro dewleta Tirkî dewletek cîran bi sînorê wê gelekî dirêj bi Sûrî re ne ji mesleha me ye ku bibin dijmin ji me re. Ev êrîşa ku bi Tirka kir mehane ku pkk ew irhab bi sînorê wê û hîmayet û niza çi gelek mehane kirin ku êrîş kir ser Efrînê. Lê ku piştî wek ewla wê daxwaz kirin Sûrî nehat. Pirsa min jî ew e mebesta Sûrî çi bû? Mebesta Sûrî ji bo Sûrî jî zane û PYD jî zane nikare li himber ceyşek wek a Tirkî berevaniyê bike. Yanî ev sîh û sê roj çar roj berevaniyê dike, bi dehan gundê wê wêran bûn, xelkê wê eware bûn, bi 170 80 şehîd ketine, birîndar ketine. Gelek tehde li xelkê Efrînê hat. Bi rejîmê xwest bêtir tehde lê bê ji bo ji xwe PYD ji berê nas kirî û layîngirê rejîmê yî û ji xwe berê ev menatiqê ku îstîlam kirine wê rokê ji roja dîsê lê vegerîne lê xwest wê têxin nuqtak zîîftir di û bê şert û merc bê Efrînê radestî wê bikin û wilo hat xuyanîkirin hemû serkirdê wan û Rêzan mamoste Rêzan Hido bû Mamoste Salih Muslim, Îlham Xan hemû ser ragihandinê dibêjin me bê şert û merc gotiye bera artêşa Sûrî bê Efrînê wek wek Efrînê wek navçeyek Sûrî ji ji wek hîfaz siyadet dewlet Sûrî ye mecbûr in Sûrî bê berevaniyê ber bike bê şert û merc. Belê. Bes lê yanî ana tu bê û lê binere piştî 33 roja heger te zanîbû tu nikare berevaniyê bike Li ev xerabûn, ev eware û ev têkçûna gunda û ev têkçûna pakrewana û ev zarokê xelkê gihatin kuştin û ev xelkê ku giştik te'de li wan hat, ev giş ji bo çi bû? Te zanîbû tu kesî bi xwe re nake şirîk. Te zanîbû tu radestî kesî nake ê îdarê ê ku. Hereka Kurdî, ehzabê nêzîkî te, hevbendî, tu zanin pê te tê tîfaqa bi Encûmena Niştimanî Kurdî re tu kesî re danayîne. Tu zanin pê axir oxir li pêşiya te ji xenî rejîmê pêv tune û tê mecbûr bibe tê teslîmî rejîmê bikin. Tê ji destpêkê de dest de dest yanî tê bida rejîmê el qelîlê ji xwe ne baş e û ji xwe em wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji em ebeden çi mentîqa ku rejîm jê derketibe em naxwazin lê vegerin. Piştî yanî ne maqûl e piştî heft sala şoreşê û ev xelkê ku hatin kuştin û ev xelkê ku Dijî vê rejîmê derketin û hepsî û zindan û wêrankirin û birmîl û qesf û xwîn yanî tirabê mentiqa ku rejîm jê derketibe di dîsa radestî rejîmê bike yanî evaya bi xiyaneteke di heqê kurda de û di heqê ew dibên em şoreşeke yanî dibê em şoreşa li hundirê Rojava ba demê ku tu ne dijî rejîmê ka tu şoreşê dijî kê dike? Mixabin yanî cihê Ji xwe tade li li çareseriya Sûrî bi tevayî hat. Gog a gidigo wê wê çareseriya Sûriyê bi siyasî bi nav mutemerê navdewletî û ji xwe armancê wek gog mamosteyê hêja jî bi cî a bi bi anî xwe yanî kirin. Ev armancê dewleta ê gog bi hîn cî nehatine û dixwazin şoreşa Sûrî dirêj bike. Ji wan re derfet çêkir ku ino bêtir şoreş dirêj bike, bêtir çareseriya Sûrî ne siyasî be, bêtir museleh be. Ana ev hatina bi nuqtayek din jî ana ev hatina rejîmê ku derbasî hundirê Efrînê bûye. Kes nizane bî armanc jê çi ye. Hîn nehatiye diyarkirin gelo ev rejîm derbas bûye bo îdareyê ji destê wê derxîne û ji bo mehanê tirka qut bike xelkê bi kuştinê bisekinîne. Heger ku gavaya rast be belkî em karibin bi çavkê erênî lê binerin ji xwe wek em nerazîbûna xwe ji berê de didin. Lê belekî hema ev xwînaya û ev çikaya ev ev wêrankirina bisekin. Lê heger ku bihatibe demografiyê bixeyrînin û bê alî PYD'ê berevaniyê bikin û em ê dîfaê bikin û nikarin bêtir ser erdekî kurdî bêtir xelkê me bên kuştin, bêtir gundê me wêran bibe, bêtir gundê me xerab bibin, ew riyekê din jî rejîmê re vedike ku karibe sibê dest dirêjiya di Qamişlo jî dibike û Serêkaniyê jî dibike û di Amûdê û Dêrkê jî dibike. Mixabin PYD'ê gelek derî li me vekirin ji ber teserufatê. Tiştêk jêr muhim îro ro ana gelekî kêfayê tê. Çiqas Efrînê bên kuştin ne xemayî. Tiştê jêr muhim îro bê PYD wilo kiriye û siwetê birêz Ocalan li Ewropa û di muzaherata de û di dera de bilind bikin bê va me wilo kiriye. Cihê mixabiniyê yê bi rastî. Baş. Mamoste Fuas, fermo. Me dixwest yanî ew pirsa gelo mumkin bû ev şer bi xisaretek kêm bi, bi zirarê kêm bi, çi bi çi şêweyî wê ew zirar kêmtir ba, çi dihat xwestin bibe û nebûye. Ez dixwazim vê bêjim. Li cem min du tişt hene nizanim dixwaze lê yanî lê zê li vê meseleyê. Yek jî bi rastî a dihat xwestin û PKK û PYD ji hev cuda be û Amerîkiya jî xwestibû berî wextikê. Ev xuya nebû avaya di dema Efrîn û berî Efrîn de jî derfet bû ji Tirka re bo dewletê Ewropî eleqel û van hulefaê hene Wa qaneh bike ino ji heqê min e. Di do, wela min ji sehîfak Brîtanî jî xwend yanî dibê xelitîne peye de çima ne bi navê pêşmerge jî şer kirine yanî camêra ew nerîna xwe dibêjin. Dibê lazim ev şeraya bi navê pêşmerge be çimkî pêşmerge navekî bûye nav dewletî û xuyayî û cê qedir cem xelkê yanî çima pêşmergê Rojava jî derbas nebûn ya bi vî navî jî şer nebûba. Ew ê tişkî di çêbûba heger bira mero berjewendiya miletê xwe dixwaze û biparêz miletê xwe. Belê. Mamoste Rêzan, xanim Esmehan got ku eger hat û Efrîn bê jinabirin jî ne xema PYD û PKK'ê bi tenê. Armanca we ya herî sereke bilind e, bilindkirina wêneya Birêz Abdullah Ocalan e. Bi nerîna te hêzeke bi vî rengî wê çi ji bo xizme çi ji bo doza gelê Kurd bike? Min dixwest bi rastî berî vê ez di tişta ez bêjim. Yek jî yanî bi rastî ta niha nehatiye xuyanîkirin ti dewlet ne yê herêmê û ne yê cîhanê bi tevayî kesekî piştgêriya PYD'ê nekir di vî vê meselê de û hemû jî yê digotin digot îro Tirk ji mafê wa ya berjewendiyê xwe biparêzê. Ev tiştekî diyar dike, dide xuyanîkirin ino îro berjewendiyê dewleta gelek yanî ji wan re gelkî giring in. Ez bawer nakim kes li ser Kurda bixeyide yan ser wan aciz bibe û berê jî yanî nimûnek heye berê Kurdistana Iraqê heye û berê jî mesela Kerkûkê li pêşiya me ye. Ez bawer dikim yanî ev tiştê ku îro ez dixwazim bêjim yanî îro Kurd Bi rastî kesek dostê wan nîna. Ji ber dewlet her kesek li berjewendiyê xwe digerihê ne li meselek atifî ya. Ev yek. Ya di dua. Ya di dua nuqtek gelek giring heye bi rastî. Ez bawer dikim îro Amerîka jî û Rûsya jî û hemû dewlet jî kê ji wa re giring e ew krîza Sûrî berdewam bike yanî ew şoreşa Sûrî bi ser nekeve û nikaribe dewletek aram were avakirin ji ber hîn jî xuya dike hîn bercewendiyê wa berdewam in di hundirê Sûrî de. Ji ber vê ez bawer nakim Yanî ge dewleta bixwesta ev şerê ku di Efrînê de çêbibe çê nebûba, karîbûn rawestênin. Lê heta niha ti kesî bi rengekî durist yan ceddî nexwestiye vî şerî rawestênê, ji war digotin heta ti karibe zû xilas bike. Ji ber vê jî kê ez dabêjim, ez dibêjim belkî Rûsya û ew mebestê Rûsî jê ew bûn ku bêhtir Tirka biwertênê di mesela Efrînê de û şerê wê berdewam bike û bê karibe bêdeng bimênê li ser Van kiryarên dawî wek te dît wek tê nasîn, em bixwazin em nexwazin îro Tirk dihate nasîn weke piştgêriya rikberiya Sûrî dike. Îro nema karê bi wê dengê bilind piştgêriya rikberiya Sûrî bike ji ber şert û mercê Rûsa ji bo mesela Efrînê zelal bûn di vê babetê de. Ya din yanî mesela yanî bi rastî jî ez naxwazim wek atifî em derbasî mesela Efrînê bibin em hinekî yanî bera em waqiî bin. Mesela nerîna me ji tirka re berê zelal e. Yanî tirk îro dewletek e, me xwestî me nexwestî îro 20 milyon kurd li cem wan hene, nayê nasîn îro dostê kurda ye. Nayê nasîn îro ew dewleta ku karê piştgêriya kurda bike di pêşerojê de. Ev dewlet wek hemû dewletê cîhanê li bercewendiyê xwe digerihê. Ji ber vê jî kê yanî em yanî yê ku bixwazê gazina ji tirka bike ev babeteke dî ye bi rastî. Lê yê me bi nisbet ji kurda re mesela me û pkk Meselek yanî dûvdirêj e, yanî em pkk nas dikin ji heştêyî de heta niha. Tim û tim pkk tiştin wê serekî hene. Yanî yanî pkk tecribê wê gelek in di şera de û di şerekî de jî kê heta niha bi ser neketiye. Yanî wextê gel li Kurdistana Bakur bû 4000 gund hatin şewtandin bi di şerê xwe bi dewleta Tirk re. Berî niha mesela Nisêbînê, berî niha mesela Şernexê, berî niha mesela yanî hemû şerê ku dikeviye de tim jê xirakirin tê yanî bi rastî ev divê em hinekî zelal bêjin yanî ka bercewendiyê me wek Kurda dişe mesela Efrînê de çi ye yan jî kê em ê çi karibin jê sûde bigirin belkî wek PYD ji xwe re sûde jê girtibe weke Yanî xanim Esmehan got, li cem wana kê ne gelekî giring e çiqas şehîd bikevin yan nekevin, bajar xera bê xera nebe ji wan re gelekî giring e bi rastî. Ji wan re giring e ino ew PYD were nasîn îro dê hêzeke ku berevaniyê di ber Efrînê de dike û ew bi xwe ne ne rast e heta dawî. Ji ber bi rastî yanî bi rastî em dixwazin di vê meseleyê de hinekî em bi zelalî bêjin îro, Tim û tim, tim û tim, yanî pkk, pyd, her du jî kê em dizanin, yanî weke mamoste Fewaz gotî, nikarê, ti kesî nikarîbû heta niha PYDê ji pkk qut bikê. Ji ber vê jî kê ez bawer dikim îro pkk karê go dikê di hundirê Efrînê de, tiştê go dikê ji wa re giring e go PYD bi ser kevê ji alîkî ve ya dua bercewendiyê va dewletê go pê re didê û distênê ew bi ser kevin. Ji ber vê yanî bera em hinekî zelal bin, em bibêjin îro zirara herî mezin li miletê Kurd tê, zirara herî mezin li Sûrî tê, zirara herî mezin wê li rikbera Sûrî were û ew şaşîbûna mezin ya ku rikbera Sûrî ketiye de û mêlîşiyatê xwe şiyandin Efrînê, ew ê hemû jî kê wê nekeve xizmeta miletê Sûrî, nekeve xizmeta şoreşa Sûrî de. Ez di wê gomanê de me ge bêhtir asteng li pêşiya şoreşa Sûrî çêbibe û a jî kê mesela Ghûta li ber çavan neda. Ez tiştî xwe tenê dixwazim ez bidim xuyanîkirin, yanî ji ber heta niha tiştekî tenê bi ser dikevin ev dewlet bêhtir xerabûn çêdibe. Yanî îro Kobanê em dizanin çi qasî xerabûn di hundirê Kobanê de çêbû, bajarekî yanî bi carekê re tune bû. Îro wa di Efrînê de jî kî wilqa xerabûn çêdibê. Gelo em yanî em ê çi ji vê ji vî şerî sûde bigirin? Rast e em me ev şer ne PYD xwestiye bike. Ez baweriya min de PYD ti carî projeyê netewa Kurd li cem wê tune ye û ti carî negotiye ez dixwazim Sûrî jî parçe bikim û ti carî jî kê şerê Tirka jî nekiriye sînor de. Baş e mamosta Rêzdar ez ê vegerime devte ez ê vegerime devte li gela min bimîne. Mamoste Fawaz ez dixwazim li ser naveroka rêkkeftine ku di navbera çekdarên YPG û rijêma Esed de hatî kirin rawestim. Di destpêkê de ew rêkkeftin ku li gorî we rêkkeftinê bêguman Efrîn hate radestkirin çawa tê nirxandin û xwendin? Belê ew encam e yanî tehsîl hasil piştî ev bûyerê çêbûne û şerê çêbûye wek me destnîşan kirî. Piştî hat naskirin yanî PYD nikar vê berevaniyê wek tê xwestin bike. Dostê herî nêzîk îro rejîm e û ragihandinê xwe de didin xuyanîn yanî tiştekî baş e û meselak niştimanî ye û perçak ji Sûrî ye û her di vê meseleyê ragihandinê de yanî qebûl nake bi xesareta xwe û şaştî û ew derfeta winda kirî bi nisbetî Kurdê Rojava hemî ji dema 2011 û ta ev heft sal yanî derfet hebû yanî helwest desthilatekî xurt bihata avakirin bi navê Kurda hemûa gihişte vê qonaxê yanî ew rejîm wê ew jî bercewendiya xwe bixwaze û tesewira me rejîm diriya Rûsa re yanî ew peywendî yan têkiliyê wa Bi tirka re hene û yek jê belkî jî yenî rûs ew jî di riya Emerkana re naxwazin tirk bi ser keve. Ez ji xwe min dixwest ez vê tekîd bikim. Yanî erê rûs ê li pêş in yanî di pêş vê meselê û ew mamostayê dikin di meselê Sûrî de lê ê lê vegerê her Emerkî ne yanî. Fe Tesewuran bi pehrikê Tirk wê tê dixesirin û îro roj jî aciz dibin piştî dibînin ew bazarê navbera rejîm û PYD'ê dibe duriya Rûsa re dihise Rûs wana xapand yanî. Fe ev bi rastî siyaset fen e û siyaset gelek cara lîstik jî yanî divê miro zanibe wan mu'teyatê siyasetê yan bixwîne wê lewhê xweşik û bercewendiya xwe jî çawa bi cî bîne yanî. Yanî ez bêjim belkî ne gavekî şaş jî lê berê bi wek cêşa nîzam re be û bi tîfaqî bi katî bi yanî bi wextikê bi ne her wextê yanî ew rejîm tê de bi karibin fêdê ji vê bikin heya demikê. Heya demikê ew hêza kurdî dîsa were ser xwe yanî tîfaqekî çêbibe, hevbendî kurdî xweşiktir bibe, karibe dîsa xeyo herêmekî kurdî yê û li gor wan biryarê di estana di bêhtir çêbûn û ew herêmê wek dibêje tundî tê di kêm menatiq xefd tesîd yanî ew mentîqa kurdî Ew jî mentiqa desthilatî wê dest Kurda de be, her herêmekî dest xwediyê wê de be, her wê bimîne. Fe mumkin Tirk ana bi vê dixesirin yanî. Ez dibînim gavekî li pêş û yanî wek nerîna Kurda bi tevayî bi tevayî ew muhawele dibin di riya Rûsa re nû şerê Tirka bisekine yanî hedef jê îro ro ew şera bisekine ew hedef e û fêda wê heye. Zê me ser wê pirsyara ku ragirtina şer piştî derbasbûna mîlîsyatên ser bi rejîma Esed ve ji bo Efrînê, bes berî wê nake xanim Esmehan dema ku rêkeftina navbera rejîma Esed û çekdarên YPK de hate ragihandin bi dû renge hate ragihandin. YPK ragihand li ser kanalên xwe yên ragihandinê ku Artêşa fermî ya Sûriyê ya rejêma Sûriyê wê bê Efrînê û dikeve Efrînê de. Rejêma Esed bersiva wê de dem û dest bêjin got ku bi tenê mîlîsyatên ser bi rejêma Esed vê daxilî Efrînê bin û biçine Efrînê. Ev dûfaqî, cawazî di ragihandinê de sedem jê çi bûn? Ji ber çi ne bi yek rengî hate belavkirin ragihandin û ew rêkkeftin? Belê ji xwe heme serkirdê PYD'ê ne bi dizî dibêjin, li ser ragihandinê dibêjin û di lêdwana dibêjin, dibê tu rêkeftinên siyasî di orta me û rejîmê tune ne. Tiştê ku heye navçeyek Sûrî ye û ji bo hêfa ser wek dibêjin siyada Sûrî, Sûrî mecbûr e wek erkekî niştimanî bê bê berevaniyê ber bike. Donî Salih Mislim birêz Salih Mislim ser ragihandinê wilo digot. Ji xwe tişkî ne veşartî û ne jê fedî dikin û ne jê ditirsin. Û rejîmê jî bi çikê xwenî fermî neşandin, ji xwe a xetertir di vir de ye. Ev mîlîşiyatê ku kişandinin ti Îranî ne, Tirk in, Yemenî ne, Xwedê zane bê ji kû de kê ne, bi giştik ev wek dikare bê ku Heşd Şe'bî ne. Evana ji xwe hîn ji ji mîlîşiyatê ê ji ceyşa rejîmê jî xerabtir in. Bi wan ferq nake ku çi bibe. Navçe wêran bibe, navçe xerab bibe, întîqamatê şexsî çêbibin, întîqamatê edaî ê ku nav ereba û kurda çêbibin, ji xwe bi van her bêtir ferq nake. Bêtir qîmeta wan kêm kirin, hêzê xwe ê ê fermî neşandin, mîlîşyat şandin, ev mîlîşyatê ku di van şerme re çêbûnin. Lê wek PYD ji roja ku desthilat di hundirê Sûriyê de dest dest wê ketiyê, Kîjan rêkeftina wê sîwa em bi Emrîkiya re be, bi Rûsa re be, bi rejîmê re, yek ji wan jî tu rêkeftina siyasî di orta wan tune, hemû bê encam in. Hemû bê. Yanî wextê ku gi. Destpêka ku ew menatiqê kurdî destî rejîmê kirin û muqabilî ku şoreşa Sûrî bisekinînin û pêşandana bisekinînin û xelkê bikujin û xelkê bigirin û jiyana siyasî bisekinînin û çalakvana bigirin û wed'ê hereka siyasî bi tevayî bisekinînin ma ka çi yanî bilmuqabil çi destkeftin kir? Ev ev sê salê wê bi bi Amerîkana re şerê rejîmê şerê DAIŞ dike li Minbicê û li li Reqayê û li Dêrizorê û li Êdin heta niha jî wa li şer dikin. Bi hezara zarokê me pakrewan bûn û şehîd ketin. Ma çi encam jê kirin? PYD ji roj roja xwe de tiştêk jêr muhim wek me got partiya wê yê û a di dua têkbirina qediya Kurdî yê. Ji xwe meşrûekî wenî kurdî tune yê gok dilê wê ser biêşe û dawa ji dawa xiwet şiûb û umma dîmoqratî dike şerê bi xelas nabe bi jêr ne muhim yanî ana jê umma dîmoqratî ne li hundirê Sûrî tenê dixwaze li Şerqet Ewsat dixwaze û li dinyayê tevayî dixwaze yanî şerê wê nasekine dibêje ana gi bigotaya wela em ê dewletê qewmî bi tevayî ji erdê bibin ne muşkileyî bes dewletê qewmî yê dinyayê gişî hene ê wê çi dibêje dibê dewla qewmî em nema dihêlin çê bibe. Yanî em nema dihêlin Kurdistan çêbibe. Yanî 30 salî, 40 salî li hundirê Kurdistana Sûrî, li hundirê Kurdistana Tirkî şer kirin, 6000 pakrewan ji ji miletê ji xort û qeçê Kurda şehîd ketin, çar 5000 gund wêran bûn, ka çi bi hustek erd li Kurdistana Tirkî dest nexistin. Û li çiqas te'de li Kurdistana Iraqê kirin û li Sûrî ji xwe wek me got jiyana siyasî bi tevgehê fayî sekinandine, meşrû'ê Kurdî têk birinin, ban dikim Umma Dîmoqratî, mixabin tişt hebûna PYD'ê li hundirê Sûrî têkbirina qediya Kurdî ye û û rawestandina jiyana siyasî bi tevayî ye. Baş e. Mamosta Rêzan zê bême dev te. Ez ê ji te re xalên rêkeftina navbera çekdarên YPG û rijêma Esed xwênim, pirsa min li ser wan xalan e. Ya yekê dibêje bihêzkirina hemahengî û alîkariya meydanî navbera rijêma Esed û çekdarên YPG de. Xala duyê dibêje kar ji bo rûbirûbûna êrîşa Tirkiyê. Ya sêyê dibêje karkirin ji bo rizgarkirina deverên ku artêşa Tirkiyê û grûpên bi ser ve kontrol kirine. Bi nerîna te ev xal behaneyan ji bo Tirkiyê dirust nakin ta ku êrîşên xwe li ser Efrînê tundtir bikin? Me pêşî deng nekir ev pirs me re belê. Mamosta Rêzan. Belê belê. Tu zanê ez dixwazim berî her tiştî rejîma Beşar el Esed ji roja yekemîn de ti carî nexwestiye sînorê Sûrî biparêzê û berevaniyê di ber de bike. Îro dihê dewleta îro Sûrî de ne. Wê çilo karibê berevaniyê di ber Sûrî de bikê. Ev yek. Ya didua em dizanin ji roja roj de rejîma Beşar Esed miletê xwe dikujê. Îro xelkê xwe dikujê. Îro bajarê xwe xera dikê. Îro weke Ğûta bajar bi xwe tune dikê. Yanî ez bawer nakim rejîmek wextê gava bixwazê miletê xwe tune bikê, erdê welatê xwe xera bikê ne maqûl e werê Efrînê biparêzê. Nuqta sisiya ya ku ez dixwazim vê bêjim, rejîma Beşar el Esed leşkerê xwe neşiyandin. Tiştê ku şiyandin ev kesê mêlîşyatê şîî ew şiyandin û mebest ew jî kê ji bo bêhtir yanî teqzîma pirsa kurdiyê, teqzîma Efrînê bi xwe bû. Di baweriya min de, baweriya min de ev tiştê ku îro çê dibe yanî li mesela Efrînê û ev rêkeftina ku niha ew dibêjin ke me daniye bi wana re hemû jî kê kaxezeke bê ti tehm jê re tune. Tu zanî, mebest jê ew e ku karibin bidin xuyanîkirin ji Tirka re va em yanî divê ev şer were rawestandin. Lê gelo pirsa herî giring ew e, ev deverê ku îro Tirk ketinê de ew ê kî karibe wanakê ji wê derxê? Ew ê çilo karibin wan menatiqa bêhtir vala bikin ji Tirka? Ez bawer nakim Ti carî weka Tirk Tirk bi xwe jî dibêjin, weka Erdogan bi xwe jî gotiye yê me em ti carî qebûl nakin ev bajarê ku yanî em qebûl nakin ke em têkiliyê yanî em kesekî qebûl bikin ku werê hundirê Efrînê û berevaniyê di ber PYD'ê de bikin. Ez bawer dikim îro ev tiştê ev plana nû ya ku hatiye danîn ji bo mesela Efrînê bêhtirîn jê yanî mebest armanc ew e ku pê karibin bêhtirîn Kurda zeîf bikin, bêhtirîn karibin pirsa Kurdî di hundirê Efrînê de tune bikin, bêhtirîn karibin wan herwa li gor plana ku hatiye resmandin divê PYD derkeve û herê rojavayî Furatê. Ew ew ya herî plana herî zehmet e. Em nizanin di pêşerojê de wê çi çêbê lê tiştê gi em di wê bahweriyê de ne gi bibê Tirk îro mebestek wayî serekî hebû ku bêhtirîn. şerekî li hundirê Efrînê dest pê bibe lê gelo wê heta kuja Estê wê karibê berdewam berdewam bike di wî şerî de. Ez bawer dikim îro Rûs berdewam in di plana xwe de, dixwazin ev şer berdewam bê, dixwazin bêhtir yanî istinzafa taqatê hem yê Tirka jî bikin û hem yê Kurda jî bikin û hem yê Ereba jî bikin, yê her kesî bikin û mebesta we jê ew e rejîm yan ev krîza Sûrî berdewam bê, mebest jê ew e rejîma Sûrî berdewam bê di Sûrî de. Wê kes jê sûde negirê, bêhtir yê ku jê sûde digirin ev dewletê mezin in, ew yê ku bêhtir dixwazin bercewendiyê xwe di hundirê Sûrî de berdewam bikin û ez dixwazim vê gotinê bêjim, gelo heka rasta PYD dixwazê bi rastî berevaniyê di ber Efrînê de bike û bixwazê va dewleta li tenîşta xwe bisekî nexasim Emrîka îro li Şervanê PYD'ê îro bi Emrîkiya re li Dêrezorê ne û li Reqayê ne û li Minbicin şer dikin, bercewendiyê wê diparêzin. Çima nikarin dextên Emrîkiya bikin ji wan re bêjin divê ez bi xwe heke win vî şerî nesekinên ez mecbûr im, ez mecbûr im ji van menatiqa vekişim û ez herim berevaniyê di ber Efrînê de bikim. Ez bawer nakim Îro PYD ji ware gelkî giring e Efrîn yan jî ji ware giring e pirsa kurdî bi tevayî, tiştê ji wê re giring ew e bercewendiyê wê ne, tiştê ku jê re giring ew e ku karibê ew bi rastî ew projeyê wê yî serekî ew e karibê pirsa kurdî tune bike, ku karibê bêhtir te'dêl miletê kurd bike. Lê gelo çima ez vê pirsê ya ku naxwazê em hişkere bibêjin, çima qebûl nake pêşmergê roj derbas bibin karibin berevaniyê di ber Efrînê de bikin yan di ber herêmên Kurdistanî bi tevayî de bikin? Bilhekis ev tişta ez bala xwe didimê de dema dawî weke gi makîna ragihandinê ya PYD'ê şerê şerê Encûmena Niştimanî Kurdî dike û şerê Partiyê Kurdî dike şerê Tirka bi xwe nake. Yanî gelo ka çi mebesta wê nake ji vê ji vî ji vî vê karê hayî îlamiya. Ez bawer dikim mebestek wê tenê jê ewa go karibê nefsa wê Tecriba Kurdistana Tirkî, tinekirina Partiyê Kurdistana Tirkî îro bixwazê Sûrî jî ke dixwazê encûmenê lawaz bike, dixwazê partiyê wê lawaz bike, dixwazê çi kesê ku îro berevaniyê di ber pirsa Kurdî de dike lawaz bike. Ez bawer dikim bi tenê mebesta PYD'ê ji vê qasê ew a û ez bawer dikim, Îro ya ku herî tehde lê werê miletê Kurd e, ya ku herî zehmetî jê re werê li miletê Kurd e û ev nakokiyê bilind mezin çê bin di nav Kurd û Ereba de wê kî karibê jê sûde bigirê, wê kî karibê jê fêde bigirê, nexasim di pêşerojê de em nizanin rewş bi ku dê derçê. Lê gel em bimêne mamoste Fawaz dixwazim behsa Hindek helwestên navdewletî bikim. Rûsya got, dema ku rêkeftin di navbera rejîma Esed û çekdarên YPK de hate kirin, Rûsya got ku tu peywendiya wê bi wê rêkeftinê ve nîne û çekdarên Rûsyan ku hêzên Rûsyayên ku li Minbicê dimînin ku ji Efrînê vekişiyabûn tu rolekê di çalakiyan de nabînin li Efrînê. Di heman demê de Hêzer Nawêr Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka got ku Amerîka tu zanyarî li ber destê wê nîn derbarê şerê Efrînê û li Efrînê Amerîka alîkariya tu aliyekî nake. Başe pirsam ew e li ser helwesta Rûsya û ya Amerîka bi taybetî welatekî weke Amerîka ku zanyariyên hemû welatên cîhanê li dev kom in û komkirî ne, bajarekî weke Efrînê çawa nikare zanyariyan li ser peyda bike? Belê tedî ji xwe Amerîka jî û Rûs jî bi micherê tu karibê ji temaşe dikin li her bûyerekî yan kiryarikî di Efrîn de û di xeyrî Efrîn de. Yanî ew ê hêzê sereke ne û destê wa de ne yanî çareserkirin bi rastî û xerakirin jî. Tasewura me Amerîka yanî derfetek da Tirkiya heya astikê yanî heya heddikê. Di do Rûs jî alîkar bûn bi wê lê dema dawî Rûs futbol xistin mel'eba PYD'ê. Yanî tu rejîm li hev. Û ev gotinê te got tekîd dikî yanî meselê Rûsa jî û Amerîkana jî ino mayê navbera rejîm û PYD û ê xesran yanî ê şikestî di şera de mecbûr e qebûl bike merca yanî şert û merca hinkî qebûl bike giran bi ne giran bi yanî me xwest nexwest. Belê. Yanî îro PYD tê xwestin hinkî wa senter û qereqolên li dest wa de yan ê berê ê rejîm bûn û îro ro dest wa de ne rejîm wan dixwaze dixwaze yanî radestî xwe bike yan karibe desthilata Efrînê Dest bibi kertekî jêr ew jî di pêşerojê de. Bi tekîd yanî ew hemahengî nabera wa û û PYDê her heye yanî û wê her hebe jî heger li Efrîn yan dijî wan grûp yan mîlîşyatên henin ê grûpê tundî îslamî ne yan bi aliyê ser Tirkiya mehsûb in, her ew jî bû pehrik ana ka ji wî şerê gi dibe li nêzîkî Bab û Minbic û ew her wê şer in mumkin li wir vebin bi rastî yanî ew jî di pêşerojê de wê rejîm û û PYD tê de beşdar bin bi hev re belkî hemahengî jî hebe. Fe Emerkî zanin yanî wek me niha destnîşan kir çi dibe û wê bigihê çi astê jî yanî gihiştî wê wê asta me îro min şerove kir yanî meselê derbasbûna spayê Sûrî fermî yanî wê derbas be. Baş e xanim Esmehan dema ku rêkeftina navbera çekdarên YPG û rejêma Esed hate ragihandin û çekdarên ew bi bûran mîlîsiyatên ser bi rejêma Esed ve derbasî Efrînê bûn, Hemû kes di wê baweriyê de bûn ku şer wê bê rawestandin, yê bê sê bisekinê, lê berovajiyê baweriyên xelkê û aliyan û şirovekarên siyasî şer hîna berdewam e û tundtir jî bûa. Sedem jî çi ye? Na li gor rêkeftina ku serkirdê PYD'ê dan û ê ku li ser bi ragihandinê diyar bû, kesî qala rawestandina şer nekiriye. PYD daxwaz li hikûmeta Sûrî kiriye, ji xwe do wê rojê Nûrî Mehmûd dibe, me daxwaz li hikûmeta Sûrî kiriye û me li ceyşa Sûrî kiriye. Hikûmeta Sûrî ji xwe wextê wek hikûmet vê bê îdareyê îstîlam bike û ceyş wê bê berevaniyê bike. Wextê ku şert û mercê Tirk a, wextê ku şer bisekinîne divê pkk ji wir derkeve. Belê. Ev ev şerta di orta wan de tune ye. Ana niha hatinî vê dekê hîn heta niha nehatiye diyarkirin. Ne hîn heta niha em nizanin ne wê berevaniyê bikin ne wê derxînin. Yanî hîna kuştin û derbiderî wê li Efrînê berdewam bê. Û ji xwe ev çavgirtina ev ana pirsa ana Tercüman Misrî ev çavgirtina xelkê ku li dinyayê bi tevayî gi ser vê êrîşa Tirka girtî diyar bi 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 îtîfaqek ser heye. Wextê gi Amerîka dibê hayê min jê tune yê, bes beynê ma banga çînin ji tirkar ino hayê te ji lêxistinê te hebe, hayê te ji sivîla hebe, nuqteyê xwe bi tehdîd bavêj û nuqteyê xwe bi diqet bavêj. Ma zane nizane çilo ma yê dewletek wek Amerîka nizane bi çi zanyarî li cem hene û ji xwe Rûsa û Îraniya ev rêkeftinê ê vê dawiyê ê ji bo Sûçî û ev îtîfaqatê wan û civatê wan ê sîqolî ji xwe ewana xeta wek dibe glopa kesk Bi tevahî de em tirka gol golê xîn û tir û Amerîka jî eşkere dibêje em wed'ê tirka tefehum dikin inu hîmayeta sînorê xwe bikin ji ji tirorê. Belê. Ev ev tişta dixuyanî kirin inu hayê gişa jî heye û giş îtîfaqek li ser heye inu dibên bi hiceta irhabê bi hiceta çîn divê PKK ji wê dekê derxînin û tê xuyanî kirin jî û sûretek gelkî nexweşik li wek ser me kurda ji xelkê re tê diyarkirin inu hinika digo inu kurd bi rejîmê re ne Wextê ku ban rejîmê dike û dibê werteke mentiqa kurdî di piştî heft sala şoreşê bi rastî ji xelkê re tê diyarkirin û bira kurd bi rejîmê re ne. Ev tişkî gelkî xirab e ser wed'ê kurdî bi tevayî li kongira bê, li dera bê, nav civaka bê tirûnê gelkî mewqifê me aloz dike û zeîf dike em nema karin bi xwe dîfa'ê bikin. Baş. Mamosta Rêzan dawîn pirsiyar û eger dikaribe bi kurtî bersivan bide. Efrîn hate radestkirin, di dema niha de çi sînaryo nêzîk e ku li Efrînê bê cêbicêkirin û çarenivîsa Efrînê berev çi aqarekî ye? Rastî ez nizanim ez nizanim wê herê mesela Efrînê gelo yanî planê ku hatina danîn ji aliyê Rûsa û Îranê û Tirka ve wê çi bê ji bo mesela Efrînê lê ez bawer dikim Yê ku em yanî yê ku te'del me werê cardî em kurd in, yê ku zirar li me hat em kurd in. Ji ber bi rastî tişta herî giring ji min re ew e, ew e ya ku xanim Esmehan gotî, di pêşerojê de yanî ev di navbera me û ereba de wê bigihê kuja estê, ev gelkî ji me re giring e. Ji ber heta niha di pêşeroja Sûrî de ya giringtirîn ew bû ku em bikaribin hemû Pêkhatiye Sûrî em pev re li hev dor û em karibin çareserîkê ji rewşa Sûrî bi tevayî re bikin. Lê ev Mamoste te te çi sînaryoyê din ji bilî sînaryoyê şer nabînê di paşerojê de? Ez dibînim yanî ev yanî rolek wê gelek xerab bê di pêşerojê de ji ber bi rastî Berdewamkirina şer di vî di vî rengê hanakê wê gelek te'del li rewşa Sûrî bi tevayî werê, wê te'del gelek wê li me Kurda werê. Ji ber yanî her kes dizanê ku îro PYD yan jî pkk wê vegerine qonaxê xwe, ji ber heta niha tiştê ku zelal e û xuya ye PYD ji ti siyasetê xwe sûde negirtiye û heta niha ti projeyê wê ji bo netewa Kurdî tune ku hebane giring e niha ew Yanî yekrêzî kurdî hebane û karîbane bi hev re karibin bi rastî. rastî planekê dênin ji bo pêşeroja Kurdî û pêşeroja Sûrî bi tevahî. Ji ber heta niha îrada tim îrada şer. Mamosta Rêzan dem min re nema Mamosta Fewaz heman pirsyar. Mamosta Rêzan got ti senaryoyeke zelal li ber çav nîne ku bi cih bi cih Walla Efrîn dibe wek rewşa Sûrî. Yanî çawa tevlihev bûye û çawa hêz gelek tê de ne wextê rejîm têk keve dîsa wê Îranî jî tê de bin, wê Hizbullah jî tê de bin, wê xeyrî wa jî tê de bin, wê şer jî berdewam be belkî bi şêweyekî nizmtir yanî bi estikê nizmtir bi tirka re lê ew şer jî wê her berdewam heger ne li Efrîn derdorî wê û ji Efrîn heya Minbic jî ew herêmaya dikelî yanî. Belê. Xanim Esmahan heman pirsyar. Ji xwe Adil rewşa Sûrî tevayî kir û rewşa Efrînê bi taybetî. Ewraqê Ewraqê rejîmê bêtir xurt kir di kongreyê navdewletî de menatiqê ku ji destê derketibûn dîs ket destê wê de. Ez dibêm ma wed'ê Efrînê ji xwe ê daxilî wê gilkî bêtir te'delê bê û zehmetî li ser xelkê wê dibê û rewşa Efrînê jî têkil destê rejîmê de wek berî heft sal e wek ke enek ya zêd ma xezêd. Bi heft sala ji şoreşê û şikê dîs ke destê rejîmê di me ti fêde nekir. Bileks ewraqê rejîmê xurt bûn û PYD jî wek Serfa Mamoste berî niha da diyarkirin ino ez dibêm wê li kêleka rejîmê şer li hemû derê ku rejîmê bixwaze wê li kêleka yê şer bike. Di dawî de gelek spas ji bo xanim. Belê mamoste kerem ka. Tirk bi rastî di vî şerê hanakê de mebestek wayî din jî gelkî giring heye, bixwazibin Efrîn ji wan herêmê dî kurdî qut bikin û ev herî tiştekî gelkî gelkî xeter e ser pirsa kurdî bi tevayî. Belê. Gelek spas ji bo her yek ji xanim Esmehan Dawûd endama Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya ENKS û herwiha gelek spas ji bo mamosta Rêzan Şêxmûs Sekreterê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriya û Gelek spas ji bo mamosta Fawaz Mehmûd şirovekarê siyasî ku li gel min bûn û ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.